Ji bo hemû zanîstên pozîtîv, matematik xwedî girîngiyekê ye. Her wiha ji bo hemû aliyên jiyanê jî hewcetî bi rê û rêbazên mantiqa matematîkê heye. Loma jî tê gotin matematik di nav jiyanê de ye û jiyan ji matematîkê pêk tê. Her wiha matematik ku rê û rêbazekî hezrînê ye. Zimanekî gerdûnî yê dinyaya me ya îro ye. Her ku diçe pêşketinên cihêreng li xwe diqewimîne. Matematik wekî pênaseyê di tu qaliban de hil nayê. Lê em wekî pênaseyekî giştî dikarin bêjin ku matematik ew zanîst e ku bi rêya aqil li ser avanî û taybetmendiyên dirûv, jimar û geleyan hûr dibe û bi rêya zanîstê têkiliyên di navbera wan de dibe ber hûrgerînê. Her wiha matematik li şaxên zanîstê ên wekî zanîna jimarî, cebir, zanîsta dûresmanî jî dabeş dibe. Ferhenga termên matematîkê ji aliyê Dilawer Zerraq û Mem Wenda ve hatiye amadekirin û ji weşanxaneya lîsê hatiye çapkirin. Ji 374 rûpelan pêk tê û çapa yekem di sala 2015 da derketiye. Di qada xwe de xebata yekemîn e.